Bi helkefta hatina Cejna Qiyamê ya Hezreta Mesîh slavê Xwedê lê bin, Serok Mesûd Barzanî, Nîçirvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê û Mesrûr Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyamên pîrozbahiyê belav kirin. Bi helkefta hatina Cejna Qiyamê Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir û tê de wiha dibêje, Hatina Cejna Qiyamê ya Hezreta Mesîh slavê Xwedê lê bin. Germtirîn pîrozbahiyên xwe arasteyî xwişk û birayên Krîstiyaniyê li Kurdistan, Iraq û hemû cîhanê dikim. Hêvîdar im ev helkeft bibe sedema kûrkirina ferhenga pêkvejiyan, biratî, tebayî û aramiyê û rêşekêşbûna hizra teror û tundrewê. Her wiha xwişk û birayên krîstiyanî û tevaya pêkhateyên olî û netewî yên din li Iraq û herêm bi aştî û azadî bi hev re bijîn. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê Nêçirvan Barzanî bi helkefta Cejna Qiyamê peyamek belav kir Pîrozbahî li Krîstiyanên li Kurdistan û Iraq û cîhanê kir û ragihand, hatina Cejna Qiyamê ya Hezreta Mesîh slavê Xwedê lê bin, bi germî û ji dil li tevaya xwişk û birayên me yên Krîstiyanên li Kurdistan, Iraq û cîhanê pîroz dikim. Ez hêvîdar im ku ev cejne xweşî û bexteweriyê bi xwe re bîne, aramî û aştî perên xwe bi ser mirovatiyê de rakêşe, hemû cejn û bêhnvedanan bi aramî derbas bikin. Nêçîrvan Barzanî di peyama xwe de got jî, Bi vê helkeftê, em tekeziyê li ser parastina kultûra pêkvejiyan û lêborînê ya di navbera tevaya pêkhateyên olî û neteweyî yên Kurdistan û Iraqê de dikin ku dîroka hevbeş me bi hev re girê dide. Herwiha Serokê Herêma Kurdistanê di peyama xwe de dibêje. Berhevî, rol û pêgehê xwişk û birayên xwe yên Krîstiyan bilind dinirxînin ku weke pêkhateyeke dêrîn û resen ya civaka Kurdistan û Iraqê bi dirêjahiya dîrokê beşdariyeke wan çalak di parastin û pêşvebirina welat de heye. Di dawiya peyama xwe de Serokê Herêma Kurdistanê dibêje, Em hêvîdar in ku cejn û helkeftên bên di rewşeke baştir de pîroz bikin. Em hemû bi hemû pêkhateyan ve dest li nav dest weke bira û yekrêz Bi berpirsiyaretiya hevbeş bi hev re ji bo niha û pêşerojeke baştir ji bo gel û welatê xwe kar bikin. Bi hêvî û omîd ve li pêşerojekê binerin, Cejna Qiyamê li hemûyan pîroz be, hemû salan bi xêr û xweşî be. Ji aliyê xwe ve Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi vê helkeftê peyamek pîrozbahiyê belav kir, Tê de wiha dibêje, Bi helkefta hatina cejna Rabûnê, Qiyamê, germtirîn pîrozbahî arasteyî xwişk û birayên Krîstiyanî li Kurdistan û Iraq û hemû cîhanê dikim. Hêvîdar im ev cejn bibe sedema xweşî û tebaya zêdetir di navbera tevaya pêkhateyên Kurdistan û Iraqê de û got, Bi vê helkeftê, pabendbûna Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi kûrkirina zêdetir ya kultûra pêkvejiyan, lêborîn û azadiya olî li Herêma Kurdistanê dubare dikin.